Li her cihekî bên deme ji demê pêşkêşkirina bi tune demjimêr şeş e û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Siyasetmedar Osman Ocalan dibêje rêveberiyeke xweser a qebûlkirî ji tevaya aliyan li Rojavayê Kurdistanê wê were avakirin. PYD di proseya serbestberdana çekdarên DAIŞ'ê de ji kampa Holê berdewam e. Ji destpêka meha Cotmehê ve 72 welatî li Efrînê hatine revandin. Li Kobanê parêzer Muhammed Atê li ser destê çekdarên PYD hatiye desteserkirin. Dubare silav. Siyasetmedarê Kurd Osman Ocalan dibêje li Rojavayê Kurdistanê rêveberiyeke xweser wê were avakirin û wê pejirandina wê ji aliyê hemû aliyên peywendîdar bi rewşa Sûriyê ve hebe. Siyasetmedarê Kurd Osman Ocalan ji bo bernameya hevpeyvîna ARK'ê got piştî rêkeftina aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û pêştevaniya wê rêkeftinê ku niha ji aliyê Amerîka û Ferensa ve tê kirin Wê rêveberiyeke hevbeş û xweser ji bo Rojavayê Kurdistanê were avakirin û aliyên rejêma Sûriyê, opozisyona Sûriyê, aliyên navdewletî yên peywendîdar bi rewşa Sûriyê ve wê rêveberiyê qebûl bikin. Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê helmeta girtinê û binçavkirinê berdewam e û ji destpêka meha Cotmehê û ta niha bêhtir ji 70 kesî hatiye girtin. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê da zanîn ku ji meha Cotmehê ve û ta niha 72 kes li bajarê Efrînê û navçe û gundên wê hatine girtin. Helmeta girtinê ji aliyê polîsên leşkerî û sivîl û serperiştiya hêzên Tirkî ve tê encamdan û Beşek ji wan hatine serbestberdan piştî ku pereyên li ser hatibûne sepandin dane çekdaran. Ji alî xwe ve jî jederên xwecihî û rêxistinên mafê mirovan tekez dikin. Piraniya tometan ew in ku bi PYD re kar kiribûn yan jî leşkeriya neçar kiribûn. PYD di serbestberdana girtiyên DAIŞ'ê de li bajarê Kobanê berdewam e û beriya du rojan 19 çekdarên DAIŞ'ê ji girtîgeha Kobanê serbest berdan ku di heman demê de di girtin û revandina zarokên Kurdan de li bajar û gundewarên Kobanê berdewam e û ya herî dawî jî desteserkirina parêzerekî Kurd bi navê Mihemed Atê ku nûnerê Partiya Şûîya Sûrî bû li Kobanê. Ji bo gotûbêjeke bêtir li ser proseya serbestberdana çekdarên DAIŞ'ê ango malbatên wan ji kampa Holê ji aliyê PYD ve ez berê xwe dime cem birêz Fadî Mer'î Serokê Ofîsa Pêwendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. Mamosta Fadî dembaş. Proseya serbestberdanê weke serkirdeyekî Kurd çawa şirove dike, çi wate jê re heye, ji ber çi ew çekdar ango malbatên DAIŞ'ê ji kempa Holê serbest têne berdan? Êvar baş. Ji xwe berî ku em bersivê bidin divê em sedemê Ev grûpê weke dibêje DAIŞ û navê wê nake çawa hatin çêkirin destpêka şoreşa Sûrî de û armancê wê jê çi bûn? Sedemên jê hebûn bêguman yek jê berê şoreşê hat guhertin û ev dewletê weke dibêje zilhêz evê Tesîra wan krîza Sûrî de pê ve hatin miştixulandin û heta weke vê yekê armanc jê ye ino berevaniya va dewletê zulhêz dijî tîrolê ye û bi taybet dijî DAIŞ e. Sedema didoa bêguman ew şert û mercê rejîma Esedê ku destpêka şoreşa Sûrî de ê ku kesî muaridê ji vê rejîmê re hatin dûrxistin bêguman Ev wek dibêje tenzîma DAIŞ yek ji va kesê ku berpirs e di kuştina miletê Sûrî de û bi taybet. Destê wê di kuştina gelek xort û keçê Kurdê Sûrî de ye. Divê em pirs bikin li vê derê heger ev kesê ev kesê malbatê DAIŞ tê de kempeya bi sedem çi hatine wê derê cerîmeta wa çi ye? Ev malbat wextê bi vî rengî bi serbest têne berdan bê ku muhasebe bibe li hember mehkema bi rastî cihê şermezariyê ye û cihê mixabiriyê ye. Ji bo wek hûn tev de zanin heta weke vê kêlîkê gelek siyasetmedarê Kurd heta weke vê kêlîkê di zindana de ne rewşa wanê ne diyar e. Bê bê ku em zanibin yanî hûn tev de zaninin çi sûncê wan Baş e mamoste Fadî, PD li gorî çi biryarekê yanî ev biryara hada ku wan ji kempê derxê weke te jî got ku Ev kempeha kemp bûn ya derbideran bû ew bi xwe bi azadane ji deverên xwe derbiderî deverên kurdî bûn yan jî dema şerê DAIŞ'ê hatibûne girtin. Pirsyar di vir de li gorî çi yasayeke heta wa bi vî awayî serbest berdide? Belê ji xwe wextê wextê em dibêjin kempeya kempa çawa tê avakirin yekî penaber bibê şerek li deverekê çê bibê Xelk ji deverê xwe baz dide, di va devera de tên tên komkirin, xedemat ji wan re tên teqdîmkirin. Ema ev malbatê hanê bi rastî malbatê DAIŞ, ev malbat wextê derbasî Sûrî bûn, ji va dewletê ecnebî, ji va dewletê Ewropî bi cewaz û bi rengekî muxetet û armancê hebûn. Bi rastî wextê te bi vî rengî Va malbatê DAIŞ serbest diberdê û bi kefaleta hinek eşairê erebî bi rastî ti mentîqê dîse têxê metirsînekê de hê ji bo ev tenzîma hanê ser fikrek û û siyasetekê rabûye. Wek çawa hûn tev de zanin siyaseta rejîma Sûrî yanî destpêka Çê bûyî heta weke vê kêlîkê wek Hafiz Esed ser wê siyasetê berdewam kir û çawa kurê wî hat ser kursî piştî wî nakê nefsa wê siyasetê berdewam kir siyaset ne xeyrî dijî miletê Sûrî tevayî û miletê Kurd herwiha DAIŞ jî çawa bê çiqas werê berdan serbest ew werê zindankirin bikevê kempata de wê ew siyaseta wê nakê berdewam bê ew teterufa wê nakê Ew hemeceyata wê nake, îro di wanê sermest merdê tê xuyakirin in û metirsî hê ser deverê maye, ser miletê Kurd maye, ser tevayî ser miletê Sûrî maye. Bê guman îhtîmala ey lehza ev ev tenzîma hanêkê xwe nû bike bi navekî nû, bi laşekî nû, bi aleke nû. Bi rastî tê wê wateyê ev biryara Komkirina va malbata li va kempata ne destê PYD'ê de ye. Ji wa re tê ji wa tê xwestin vê kombûkê û serbest jî her wiha bêguman wek em tê xuyakirin biryar ji wa re tê ku wa serbest berdin bê ku werin mehakemekirin û cizakirin ji bo ev berpirsiyar in di ber xwîna xort û keçê Kurda de gel xort û keçê Kurd ser destê vê tenzîmê hatin şehîdkirin. Pirsek di vir de jî heye. Ew kemp ji aliyê Netewên Yekgirtî ve ku Amerîka li wê derê ye, şerê DAIŞ'ê dike dibêje mebesta herî sereke ya me li Sûriyê nehiştina DAIŞ'ê ye. Yanî ew çawa razî bûn ku ev jimara mezin ya malbat û çekdaran ji kempa Holê piştî ku di şer de hatine girtin serbest be werine berdan. Belê ji xwe me mesela di vê derê de yanî Amerîkan jî dixwaze ev krîza Sûrî piçekî dûvdirêj bike yanî her wiha Amerîkan jî tekez dike heta weke vê kêlîkê ino hebûna wê di hundir wê Sûrî de dijî tîrolê ye û bi taybet dijî DAIŞ e. Ji ber vê yekê heta weke vê kêlîkê xeyratê deverê û bi taybet devera kurdî neft û mama neft vanê destê xwe daniye ser û dibêje em têxin ji bo berevaniya di ber DAIŞ û û ev fesailê bi ser DAIŞ ve çiqas karibê Emerîkan vî wed'î piçekî wilo dibêje dûvdirêj bike wilqas wê mustefîd bê ji xeyrat û. û deverê mentîqê. Ji ber vê yekê Amerîkan jî heta weke vê kêlîkê ne cedî ye di vê meseledê de. Yanî Amerîkan wextê bixwazê DAIŞ û va fesailê dibêjê bi ser ve xilas bike Sûrî re li ber Amerîkana ne gelekî zehmet e. Wek çawa Amerîkan Seddam Hisên girt û ev ê tenzîm DAIŞ wanê di neqeba şev û rojekê de û istixbaratê wanê yanî ne gelekî li ber Amerîkana û istixbaratê Amerîkana zehmet e ku îro qedayê ser DAIŞ bike wek hûn tev dizanin DAIŞ ne li dereke devereke asê ye ku karibê hîmayeteke xwe bike li deveke devereke rast e û menatiqê wê nake tev de menatiqin sehraî ne weke tu bêjê menatiqin rast in. Ji ber vê yekê Amerîkan heta weke vê kêlîkê ne cedî ye di vê meseletê de ku qedayê wilo bi şekilekî nîhaî ser bike. Baş e mamoste mamoste Fadî. Dixwazim di vir de ronahiyê bixê ser gelo baş ev proseya serbestberdanê bersiva PYD'ê ji dayikê bêhtir ji 11,000 şehîd ku ji bo dema ku DAIŞ hate jinabirin, lawên Kurdan xwîna xwe rija û şehîd ketin. Di vir de bersiv ji bo wan çi ye? Yanî kujerên zarokên wan wê serbest werine berdan û di heman demê de gerentî damin çi ye ku careke dî ev kesên ha ku têne serbest berdan careke din êrîşî Rojavayê Kurdistanê nekin? Ji xwe bersiv li vê derê ye, pirs li vê derê ye. Yanî ev wek me ewilî me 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 da zanîn in û ev kesê hanê îhtîmala ey lehze xwe nû bikin bi navekî nû, bin aleke nû de, di bin çekine nû de êrîşî deverê kurdî bikin, deverê ji dervî deverê kurdî, metirsî di vê derê de ye. Ew fikir û ew siyaset Di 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 mêjiyê vê tenzîmê de her wê dimênê çi malbatê wa bin çi zarokê wa bin wê berdewam bê di di vê verê. Mesele ne şexsî ye îro tu yekî serbest berdê ji zindanê û ew nake Destê wî di xwîna keç û xortê me de heye, berpirsyar e di di rijandina xwîna gelek xort û keçê Kurd de ê ku şehîd ketin ser destê. Mesele li vê derê heqil am heye, heger ev kes hatin serbestberdan di di va kampa de wele di zindanê de, heqil am heqê xwe nabûrê, miletê Kurd di xwîna va xort û keça de nabûrê. Eger PYD jî wanê serbest berdê heqil am heye li vê derê, ev nakê tenzîmek irhabî ye, li gorî mehakimê duwelî lazim e were cizaekirin û berpirsyar e di ber xîna xort û keçê Kurd de. Baş e, serbestberdana van malbatên DAIŞ'ê Mamoste Fadî wê çi bandorekê li hevkêşa siyasî ya deverê bi giştî bike û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê? Belê ji xwe me berê tekez kiriye ino li çi welatekî bê şerê çekdarî negihaye çareserîk siyasî çi Sûrî bê çi dewletên ji dervî Sûrî bin. Heger ev tenzîm careke dî xwe nû bike û êrîşî menatiqê û deverê Kurdî bike helbet wê qurbanî wê dîse çê bibin wê dever xira bibin çareserî wê ji Sûrî re newê danîn bi giştî. Çareserî ji bo Sûrî ew e çareserîk siyasî li gorî biryara Cinêv 22 54 bê fesailê çekdarî, bê rejîma Esed, bê muesesatê wê emnî, bê tenzîma daiş cihê hemû pêkhatiya tê de cîbicî were û di nav Baş e. welatê Kurd wek pêkhatek siyasî cihê wê tê de bicîbicî bibe. Gelek spas ji bo birêz Fadî Mer'ê Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ye Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî. Gelek spas. PYD di kiryar û biryarên xwe de li dijî mirovayetiyê li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Duh Asayîşa PYD'ê parêzer Mihemed Atê nûnerê Partiya Şiyûî Sûrî li Kobanê desteser kir. Weke hatiye ragihandin sedema desteserkirinê rexnekirina parêzer Mihemed Atê ji kiryar û Biryarên rêveberiya PYD re yên ku nekevne xizmeta xelkê Kobanê de. Li hember girtina Mihemed Etê hejmarek ji kesayetiyên gundê Til Xezelê ser bi bajarê Kobanê ve daxwaza serbestberdana parêzer Mihemed Etê kirin. Niha jî ez ê berê xwe bidime cem birêz Mistefa Atê birayê parêzerê. Ku hatî desteserkirin Mihemed Etê ji aliyê Asayîşa PYDê ve. Kak Mistefa dembaş beriya hemû tiştekî dixwazim ti ronahiyê bixê ser hûrguliyan de bi çi rengiyan got ji ber çi birayê te hate desteserkirin û bi çi şêweyekî û çi demekî jî hate desteserkirin? Dembaş ji te re û ji temaşevanê arkê re û ji her yekî li me temaşe dike û me dibîze. Gelek spas. Saeta we xweş. Û birayê min parizgere ji dewama xwe ji mehkemê vedigeriya li ortê gundî me û Kobanê 10 kîlometr in li nîvî rê li hindê gundî Kor Pîngarê makînakê rê li wî qut kir çar pêncek rûyê xwe girtî bûn ew ya girtin kirine makîna xwe û birine ciyekî gotin ne li cem me be'dî Diryan em du ketin me fehm kir li cem emniyetê îstixbaratê PYD. Baş e ji ber çi ji ber çi hate revandin û binçavkirin parêzer Mihemed Ate yanî berî niha mişkile û kêşî li gel we hebûn ango çi jê dixwestin û qebûl nedikir parêzer Mihemed Ate? Berî ku were girtin bi roke li ser sefhê xwe Facebook yazmiş kiriye kî ku bi dû edaletê keve wê here malê xalî xwe. Em li Kobanê dibê here malê xwe yanî here hepsê. Wî bi xwe wanî yazî kiriye. Wayî yanî î dixewîne ji me va wî dawek girtiye. Dawek yekî sê şimil erdî yekî û xaniyê yekî birine ew ya jî Di îstixbaratê PYD'ê li Mimijê de goreyî ku çêbî xwedî hewşe tapiya xwe anî ew dawa bi ser ketî. Birayê min jî parêzger e. Kî ku were bigire wî hakim ji mehkemeyê re wê dawê heqê wî bike. Belkî xwedî dawê jî bata bigota bibe wekîlê min wekalet jê re bigirta û daw jî bi ser ketî. Xwedî dawê şûnê here cem Î ku daw lê dibe şûnê ew ê îstixbarat here cem xwedî heq hatê birayê min tehdîd kirê gotê em e te winda kir. Vaya me ji der û dûr bihîstiye û di hînî jî hinek dîayetek derxistin dibê yek hê ew jî parêzger e dostê birayê me hatî Kobanê kê wî ziyaret ke ew yay ereb e vay ji Cêşul Hurre Cerablusê me tiştek nebîstê. Ilim ji dere dûr me bîstê. Ev îro sê çar rone girtiye. Îro sê rone girtî. Ê min ez rexne dikim girtinê wî li li ser yan bi şeklê îsabatan divê vaye parêzgere di rê neqabê wî re bixwastana terîqek qanûnî yanî ne wanî bîne her yekî bigirin û winda kin. Vaya emn el muwatin tehdîd dike li gî der li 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 cî ku ewna lê yanî. Baş e kak Mistefa niha weke ku we şopandiye birayê te parêzer Mistefa Etê li ku derê ye li cem kî ye û çarenivîsa wî çi ye yanî çi ji we re dibêjin we muracaa hinek cîhetan kiriye? Me muracaa Dema dikê miraceayê kê dikî dibê ne li cem ê riya sifteh. Dûra riya didiyan ku li cem îstîxbaratê. Birayê min nexweş e, nizaxê şekir vê rê, ê dext vê rê, dermanê wî me mihawele kir dermanî wî pêgînin. Nehîştin em derman pêgînin hemûyî bibînin. Melûmat wanî ji dere dûr re dibêjin, aîlê wî û zarê wî re dibêjin, bi min re dibên. Dibê li cem îstîxbaratan girtiye, hîn tehqîq xelas nebê û va terîqê pê girtî terîqek neqanûnî ye. Emn el muwatin tê de tune, her kî li ser riya ke yek ji karê xwe tê parêzger be, pênşeşek bi şeklê îsabatî wî bigirin, va va şeklê em protesto dikin, we şeklekî Kak neyê qanûnî. Mistefa, Kak Mistefa te got ku di wekalet mehkemeyê de wekalet kiribû jê hate xwestin ku dev ji wekaletê berdê. Yanî ew kesê jê xwestî kî bûn û çi mesleha we hebû heta digotin de dev jê berde. Ji ber çi digotin de dev ji wê wekaletê berde? Ew ê îstixbarat xanê yekî û erdê yekî birê ye îstixbaratê min mijê de we jê xwestê ku te'b ji bo bak. Her yek wekaletekê bigire lazim e herê cem îstixbaratan îznê jê bibe ku wî şixulî şixulî kirî ne şixulî yanî ew ê han îstixbaratan xanê yekî û erdê yekî birê. Baş e. Niha daxwaza we çi ye kak Mistefa? Weke malbat. Daxwaza min Ku dike yekî bigirin lazim e bi. Ji mehkemê wan çi qanûnê derxistî wayî teblîx bikim şekil resmî ya jî yekî ku parêzger e di rê neqamê wî re wî îstîd'a bikin were girtin, hate girtin jî merî zanibe li cem key girtî, sebe çi girtî û ka aîleyê xwe jî kane here wî ziyaret ke, merî kanibe dermanî wî pêgîne, mumkin e îro di rone ku derman nexwaribe tiştek were serê wî yanî. Em dixwazin were berdan di wexteke nêzik de û va uslûba jî ne uslûbekî hedarê merî riyan li parêzgera xwe dike bi şeklekî îsabatî çavgirtî wî bigire bibe. Ez dixwazim were berdan di wexteke nêzik de nexweş e, saxê xwe hene û birayê min tiştî şaşî nake û bi xwe jî Mesûlê Hizbî Şûî Munezemê Kobanê peyekî mîhenî di mêhnetê xwe de şatir e û nacih e û însanekî dixwaze heqî muwatin bigihîne wî. Gelek spas ji bo birêz Mistefa Atê birayê parêzerê revandî ji aliyê Asayîşa PYD ve Mihemed Atê ku tu li gel min bûyî gelek spas. Roj bi roj hevkêşa siyasî ya bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê aloz û ne zelal dibe û şirovekarên siyasî dibêjin hegera êrîşê li ser Kobanê heye. Di dema dawî de rewş bi giştî li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê têk çûye û bi taybetî rewşa xizmetguzarî û ya jiyanê xelkê deverê bi giştî gelek astengiyan di jiyana xwe ya rojane de dibînin. Herwiha şirovekarên Kurd dibêjin metirsî li ser bajarê Kobanê heye û eger heye Tirkiye operasyoneke leşkerî li ser Kobanê encam bide. Şandek ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi serkirdayetiya endamê Polîtbûriya Siyasî Muslim Mihemed serdana Ofîsa Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li bajarê Kobanê kir û ji aliyê Serokê Xwecehiya Kobanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd Ednan Bozan ve hate pêşwazîkirin. Ji aliyê xwe ve jî Muslim Mihemed rûnkirinek li ser dawîn Pêşhateyên danûstandinên kurdî-kurdî ji endam û alîgirên ENKS re pêşkêş kir. Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser pêşveçûnên siyasî û ewlehî li bajarê Kobanê û hevkêşa ya siyasî, ji berê xwe dime cem birêz Muslim Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku niha baweyekî rast rast min re ye. Mamoste Muslim dembaş, em ê ji rewşa siyasî ya bajarê Kobanê dest pê bikin. Gelo niha rewşa wê û hevkêşa wê ya siyasî bi çi rengî lê hatiye û bi taybetî ku gelek şirovekar dibêjin metirsî li ser Kobanê heye. Belê dem baş ji we re û ji temaşevanên we re. Gelek spas. Bêguman yanî bi rastinî îro yanî rewş li Kobaniyê ew hîn bîtir xelk li Kobaniyê bi tirs e. Ji ber ku berê tecrûbeyên vî miletî hene di alî êriş û di alî Kuştin û di alî yanî ziyan vî miletî pir ziyan diye çi ji êrişa DAIŞ'ê di 2014 de çi şeva Xedrê li Kobaniyê çêbî her wiha ziyanên din yê ku va miletî diye niha jî bi tirs in ew gefên ku li ser Kobaniyê tê kirin ji ber ku yanî roj rojavayî Kobaniyê her wiha dorpêçkirî ye ji aliyê em bêjin grûpên leşkerî û em bêjin Tirkiye û her bakur jî ji xwe sînorê Tirkiyeyê û roj roj rojhilat jî ew jî cardin Girê Spî yanî Ew leşker û û tirk li wê derê ne. Tenê qapiya tenê ji Kobaniyê re maye. Ew qapiya jî alî em bêjin qulbe. Ew aliya tenê ew ya wek wek derî wek qapî mayê ye. Lê milet bi rastinî wextê. Yanî niha ev demê hane ku em li vê derê ne, yanî çav li me dikevin, hinek hêvî çêdibin. Dibê em dihisin yanî hinek bi emanet, mana xwe bajar bi xêr e, mana xwe guftûgoyên kurdî ber ve astekê darine. Yanî rehetiyak yanî dikevê ke hîn bîtirî vê Tedî biryara Serokê Emrîkî jî derket di aliyê rewşa awirte de salekê pêş de dan. Berê bi 2019, çardehî dehan 2019 yanî ji sala çûnî heta a niha Rewşa awirte hatibû danîn li em bêjin li ser sînor. Yanî wate mamoste Muslim heta saleke din çardehê dehê 2021 tu metirsiyek li ser Kobanê nîne tu êrîş nayêne encamdan? Ev ya gotina serokê Emrîkî ye Ji berî du roj, berî çar pênc rojan bû, Serokê Emrîkî Trump waya derket ku em salekê rewşa awirte dirêj dikin. Yanî temdîd hate kirin. Yanî ew ew nûçeya jî ew jî rehetiyak bera dilê miletê Kobaniyê da. Yanî berê bi rastinî em naxwazin rewşa tirsê çêkin lê milet di mala xwe de Yanî destê xwe ser çente xwe ye. Va biryarana hinekî rehetî kire dilê milet û milet yanî ser piştê kanê rakeve. Bi vî rengî yanî lê car din jî te dît siyasetê de û tiştekî em bêjin sabit tune ne mesalih in yanî û rewşa Sûrî jî bi taybet bûye rewşeke muqayedatan e ya yanî dayîn û standinê ye guhêr e berdêl yanî bajarek li hember bajarekî din tê tê berdêlkirin yanî merî nikanê yanî bêje qediya salekê çû lê biryara serokê Emrîkî va bû. Baş e mamoste Muslim, ji rûyê em bêjin ewlehî ve bajarê Kobanê yanî emn û eman heye li wê derê xelk bi asanî jiyan dike û di heman demê de jî em bêjin rewşa aborî bi çi rengî ye? Belê. Yanî rewşa ewlehî te dî li alî rojhilat yanî li sînorê di mabêna Girê Spî heta Eyn Îsa û heta Kobanî yanî te quş tu quş hîn berdewam e. Yanî heta anha duh dîsanî li aliyê em bêjin Eyn Îsa te dî bi kurdî dibêjin Bozaniyê. Li wê derê dîsa êriş û top û şer hebû. Ji xwe ew xeta xeteke germ e niha di aliyê şer de hîn sakîn nebîye. Lê wekî din di hundir bajar de tiştekî hanî em bêjin ew tune ne. Tiştekî ku milet di aliyê ewlehî de dike tune ne. Lê hema hawîrdorê sînor, sînorê Kobaniyê Tirseke xelkê heye ji ber ku xelk rewşa Efrînê, Serêkanî, Girê Spî dibîne ew jî înîkasê xwe li hala milet di hindir bajêr de dike. Baş e mamoste. Di rewşa rewşa aborî jî te te pirsî. Rewşa aborî rewşek normal e. Milet mestûr e di alî aborî de. Lê bîtir tu dikanî bêjî girîngiya rewşa aborî li Kobaniyê bi gêrêdayê bi qapiyan de, bi meabiran de. Yanî meselen em bêjin meaberê di mabêna Kobanî û Heleb de, Munbic e, nêvî wayî jê re dibêjin Tayha. Yanî ew meabera Yanî wextê ku vekirî bê va du rone ve hate vekirin, du rone vebîye. Ew vebibe mabêne Kobanê û Heleb vedibe, yanî nefeseke milet çêdibe di alî aborî de, çûn û hatin û alvêr û yanî tişt bîtir yanî nixweşî ye, yanî tiştine din yanî hîn hene ji nefeseke milet vedibe. Her wiha yê tebqa jî. Di aliyê tebqa û jor wê derê re jî heger vekirî bê û me'berê ê sêmalka, ev her sê me'abir nefes in yanî în'îkasatê xwe li hindir bajêr dikin yanî vekirin alî yanî. Em bêjin erênî dibe, wextê girtî be jî aliyê xwe yî nayênî di hundir bajêr de çêdibe. Baş e mamosta Mislim, weke ku tu niha li bajarê Kobanê yî, dixwazim bes ronahê bixê ser wê çendê de jî gelo rewşa tenduristî li gel belavbûna zêde ya vîrusa korona li deverê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê jî. Bajarê Kobanê ji rûyê tenduristî ve çi rewşekê ve derbas dibe, gelo xelkê wê ku pê dikeve xwe çawa derman dikin, çawa têne dermankirin û çareseriyê werdigirin? Rewş bi gelemperî wek Kurdistan Sûriye bi tev de heta niha yanî 2851 kes yanî tûşî ev nexweşiyê feyrûsê bûne, belkî 93 heta niha wefat jî çêbûne, 623 jî hatine dermankirine yanî yanî xelas bûne jê. Kobanî yanî îro gor ku yanî xuya bû 26 îro pê ketibûn yanî hejmara îro 26 bûn. Duh yek wefat bû bi navê Arif Hemî ji gundê Dendik ji malbata Uçkaxet wefat çêbû, xort bû, gênc bû jî. Lê tiştî hanî ku merî dixwaze bêje bi rastinî pabendî hîç tune ne. Yanî mixabin milet hajê jî tune ne. Ji hezarî ne ji hezarî ji deh hezarî yekî mask siwar nekiriye. Û ne kesî hajê jî hê û rewş keno di berî korona de di berî korona de jiyan dibîye. Ji rûyê xizmetguzarî û pêdiviyên jiyanê ya rojane, nan, sûtemenî, em bêjin tiştê ku jiyana rojane pê ve bi rê ve çin gaz e, nan e, ard e, ew nake bi çi rengî ne li bajarê Kobanê weke bi çavê xwe te çawa dît? Yanî peyda dibe lê hema em bêjin temenê wan hinekî bihabûn heye. Ew jî tedî perê Sûrî şikestiye û milet jî dexlê xwe hindik e. Ew êşa milet dibîne, êşa bihabûnê dibîne ya hînî bîtir derman yanî dermanê em bêjin ê tenduristî ew yanî Temenê xwe bihayê milet êşa wê jî dibîne. Lê lê tu bigerî yanî hema tişt tê diyîn yanî. Gelek spas ji bo birêz Bira min kekê Zinar min dixwast rewşa siyasî da. Rewşa siyasî me dixwast hinekê ew bikira. Rewşa rewşa yanî siyasî tu dikanî bêjî li Kobaniyê yanî rewşek sakîn e. Yanî sikûnekî nisbî heye. Em duh nepêr me wek em bêjin şandek tev kewadirên me ê partî yanî PDKS em çûne Encûmena Niştimanî Kurdî ragihandin hat wê derê me li wê derê dengkirinek yanî me serdana wir kir dengkirinek siyasî dirêj jî me kir du saetan guftûgo li ser rewşa siyasî Sûrî Kurdî her wiha Yekrêziya Kurdî Kurdî me bi dirêjî li ser deng kir. Hêviya milet jî hinekî li ser yekîtiyê heye. Milet nêrînekê dinêre dibê ev yekîtiya ji me re yanî derfetek e. Yanî ku ev ev yekîtiya bi serî nebe şinva felaket e. Rewşa siyasî yanî xelk tî ye. Yanî miletê Kobanê tî ye ji ber ku hinekî bîtir aliyê me yanî aliyê me wek encûman jî wek partî jî hinekî em bêjin hacetek bîtir ku rewşa vê derê bîtir yanî li pêş bikeve û milet jî wextê çav li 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 hevalê xwe dikeve, serkirdan dikeve, yanî moralê milet radibin, moralê milet pêş da darin. Baş e gelek spas ji bo birêz Muslim Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu li gel min bûyî gelek spas. Emran Elîko bavê zaroka revandî ye bi navê Rewan Banga serbestberdana keça xwe ya ku ji aliyê çekdarên PYD ve hatî revandin kir. Elîko di çarçoveya beşdariyê de bultena ARK'ê de ragihand ku divê fermandarê Qesedê weke çawa 631 daiş serbest berdan, divê keça wî jî tevaya revandiyan serbest werne berdan. Baş e, ma nikarin fermanê fermandarê Qesedê nikare biryarekê derxe bê ev keça qasir 16 salî bera veger mala xwe. Çima 600 DAIŞî vedigerin mala xwe bi kêf û xweşî û û belkî destê ala ala ago ago dibêjin em serkeftinê jî wê bilind bikin li ber çavê me jî kesê DAIŞ do got zarokê me kuştin hatin kuştin li ser destê wan bera keça min jî berdin. Ez tişkî ji wan naxwazim. Ti dijminaya min û ti kesî tune ye. Ez dibêjim bê mewatîqê duwelî, hesebî adat û teqalîda, hesebî hevpeymana ku li Cinêfê hatî weqandin û hesebî ku wan ji mir dibêje, ew ji mir gotine, gotine keça te qasir û wê veger malê. Devera îro, sib, di sib, du ro, sê ro çêtir ku em karibin karnî di bikin. Yanî şev û bi ro em li serê elam em venagerin. Em venagerin. Ma tişkî min ji vê keçikê pêv tune ye. Ez ê çima vegerim? Ez ê çima rûnêm yanî? Di ro sê ro heya ku ez ji bîr bikim, heya ku ji bîr bikim û dawiya ew ji wê bernedin, ez venagerim. Heya rok ji emrê min hebe. Hoste Fehmî bavê Bilal ji 30 salî ve bi karê destê xwe û pîşeya xwe debara jiyana xwe dike û nanê zarokên xwe peyda dike. Hevkarê me li hindurî welêt raportek amade kiriye derbarê wî kesê ku sih salî pê ve ji wî wextî heta weke niha bes di dukanekê de kar dike û debara jiyana xwe dike amade kiriye kam xwe bibîn. Dema ku mirov berê xwe dide taxa Hilêliyê ya ku dikeve rojavayî bajarê Qamişlo, li nava wê taxê mero rastî dikana Hoste Fehmî bavê Bilal tê, ê ku naskiriye ji piraniya xelkên bajarê Qamişlo û yê deverê jî. Ew bêhtirî ji sih salî di vê dikana xwe yî biçûk de kar dike û bi karê destê xwe debara jiyana xwe dike. Berê motorê me hebû çê dûlab ser şixulî xaz dibirin mala tişt min dibirin. Ya zibûnê me bû ji min digot ka meselen berada me bi xesala me bi cem malima. Bi dibir cem malima ji ware ez nedimeşiyam ji xwe re malima dinerim. Rexmê min wa dinerim min wa fêm dikir bê çilo ye. Yanî kes malimê min tune ye. Ez wilo ji xwe elimîm. Ana ez malimê berradan, xesalê otomatîk çêdikim, xesalê adî çêdikim, ya duhew çêdikim. Ez firinxaza çêdikim. Fehmî bavê Bilal wekû golnava xelkên taxê tê naskirin ew li vê dikana xwe yî biçûk gelek karên giring dike û hemû welatiyên deverê berê xwe didin dikana wî ji bo çakkirina tiştên wayî ku xira dibin wekû sobe, papor, gaz, beroş û gelek tiştên dî jî ku li malê ew xira dibin û Fehmî li dikana xwe ew wan tişta çak dike. Ana wila zivistanê ye, alem tên cem me sobê xwe tînin, weka mûsimî ne, mûsim dişixulin. Ji alem tên sobê xwe selihînin, berê alemê sobe davêtin, sobe heqê wan a giş heta 8000 wexte bûn. Ana ka Ehmedê tenûra anê bidin. Me çûne ev tenûraya kirînin, ev tenûraya wilo vala heqê 7500 wereqe ye. Tenûr jî neyê eslî ne. Û tevlî rewşa aborî ya ku dever tê ve derbas dibe lê wekû ku Oste Fehmî da diyarkirin ew debara jiyana xwe bi karê destê xwe dike û ta ku ew karibe ew ê kar di vê dikana xwe de bike. Ya ne em difikirin ku em ê dê jê berdin hesebê zarokên me ro. Zarokên me ro gava ku karibin alîkariya me ro bikin, şixulê me ro bikin, me ro di zû dê jê berdin. Ema gava nikaribin xwedê em pê re heta mirinê. Yanî heta mirinê em ê vî şixulî bikin em çi bikin. Her mirovek jiyana xwe derbas dike bi xweşî û nexweşiyên jiyanê û gelek rojên xweş û nexweş diborîne. Lê ya herî giring û xweş ew e ku kesek karibe ji keda destê xwe bixwe û jiyana xwe biborîne. Sebrî Fexrî, Qamişlo. Endamekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li devera Liyan koça dawî kir. Azad Nûrî Îsmaîl Mer'ê endamê Encûmena Xwecihî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji gundê Eleqosê ji dayikbûyê 1960 ye û sala du hezaran ve tevlî partî bûye û berdewamî bi xebata xwe daye heta wekû duh roja înê koça xwe ya dawî kiriye. Polîsên Rûsî gereke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê encam da. Îro polîsên Rûsî dewriyeke ku ji çar otomobîlên leşkerî pêk dihat li gundewarê bajarê Dêrikê encam da. Gera Rûsî ji bajarê Qamişlo dest pê kir û berev bajarokê Endîwerê ve çû, piştre berev gundê Qeserdîbê ve çû û di heman rêya xwe re vegeriha bajarê Qamişlo. Omer Bavê Behzo ji gundê Kasanê pirtûkxaneyek di Ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de ya bajarê Dêrikê vekiriye û berî du salan jî mala xwe ji bo Peymangeha Bedirxan terxan kiribû. Ji 2012 ve me damezirandiye û em berdewamiyê xizmeta wê de dikin heta zêdeyî du sala me tê de me xizmet kiriye ke şexs bi ya dawiya talî piştî mekteba me mezin bî û firoê wê gelek çî bî mekteb hinekê muxtes bi zimanê kurdî û bi dîroka kurdî tevennî kirin. Ev pirtûkxane anê eger çi kesê tê mektebê û kitêbekî gor cê re lazim bê dibê mulexesekî ji wê kitêbê dibê ji bo yî feydekî jê bibînê û feydekî bidê malbata xwe û bidê xwendevana û ew dîkê û qaa jî heye qaa tedrîbê heye qaa hemîdê Gelek xizmetê baş û rast û dirist tê de têne kirin. Damezrandina Pirtoxana Berzaniyê Nemir piştî derfetek zêrîn ji Kurdistana Sûrî re hat, damezrandina Peymangeha Bedirxan piştî xortên me amade bîn û xwandevan bîn, me dît tişteka pêwîst e em damezrandina pirtoxanekî bikin ji bo yê ew kitêb Ew xortên me yê perwerde bîn ser zimanê kurdî dikarin wa pirtûka bixwînin û xizmetekî vê derfeta zêrîn re vê derfeta zêrîn de ji Kurdistana Sûriyê re bê kirin û em xebatê û bizavê di ber rêbaza Barzaniyê Nemir de dikin ser rêbaza bab û kala hêviyê me umûdê me ew en em bibin yek dest yek dil yek reng derfetek zêrîn hatiye û ew ewdayê eqlîmî û dewlî û alemî wê hemî jî di xizmeta qediya kurdî de ne. Îro cemî'ê alemê tebeniya qediya kurdî kiriye. Bavê mezin Berzaniyê Nemir gotiye qutabî serê rimê ne û yê sewratan e û yê go fikr û ramanê kurda pêş de didin û kurdayetiyê bi milet. Bi vê em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê dubare ser nûçe.